Bi mijara Kobanê em dest pê bikin, xelkê Kobanê qebûl nakin navê bajarê wan bê guhertin, kampanyayeke nû hatiye destpêkirin, daxwaz tê kirin ku navê Kobanê yê resen di hemû belge û nivîsên fermî yên hikûmeta veguhêz a Sûriyê de wek xwe bê bikaranîn. Hikûmeta berê ya Sûriyê bi dehê salan e navê Eyn El Ereb ji bo Kobanê bi kar anî, xwest ku nasnameya bajêr ji kurdî bike erebî lê ev hikûmet hilweşiya û Kobanê li cihê xwe ma. Niha jî gelek caran berpirsên hikûmeta veguhêz a Sûriyê navê ku berê Baasê bi kar anî ew jî heman navî bi kar tînin piraniya caran dibêjin Eyn El Ereb lê carnan dibêjin Kobanê. Armanca vê kampanyayê ew e navê Kobanê tesbît bibe, êdî tu navên din ji bo bajarên wan neyên bikaranîn. Û baş şora kir hevalan vî rê da guhere. Milî milyan elyan elyan elyan. Tevî derbasbûna 17 salan bi ser koça wî ya dawiyê de, lê heta niha dengê dengbêjê Deşta Sirûcê li nav cade û kolanên vî bajarî tê bihîstin. Baqî Xido ne tenê dengbêj bû, lê ew beşeke ji nasname û taybetmendiya Kobanê. Niha jî kampanya Kobanê nasname ye hatiye destpêkirin. Çalakvanên ku ev kampanya dane destpêkirin didin zanîn ku Kobanê ne tenê navê erdnîgariyekê ye, lê ew nasnameyeke dîrokî, çandî û mirovî ye. Hikûmeta Beas navê gelek bajaran ji kurdî kiribû erebî, di cihê navê Kobanê de navê Eynul Ereb dihat bikaranîn. Hikûmeta veguhêza Sûriyê jî navê goberê Beasiyan bi kar tanî, ew jî bi kar tîne, lê carinan navê wê yê resen jî dibêje. Çalakvan û serkêşên kampanyayê daxwaz dikin ku di hemû belge, name, nivîs û tomarên fermî yên hikûmetê de navê Kobanê bê bikaranîn. Di şerê dijî DAIŞ'ê de navê Kobanê li seranserê cîhanê hat naskirin. Li vî bajarî yekem şikestinên DAIŞ'ê hatin tomarkirin. Heta niha jî paşmayên wî şerî mane. Êdî bi avahî û wêraniya xwe, bi xweşî û nexweşiyên xwe, bi kêfxweşî û xemgîniya xwe Kobanê nav û nasname ye. Di stranên folklorî yên kurdî de gelek caran navê Kobanê derbas dibe. Kobanî bi dar e, daran girtî henar e. Kobanî bi dar e, daran girtî henar e. Hela bûye êvar e, dilê heso derar e. Hela bûye êvar e, dilê heso derar e. Heso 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 taca serê min heso. Heso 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 mal û milkê min. Her cih û warek bi navê xwe yê resen tê naskirin. Xwediyên vî cihî jî navê bajarê xwe ji xwe re wek nasname dibînin û dibêjin ev der bajarê me ye, navê vî bajarî jî Kobanê ye. Ev demek e ev mijar di rojev de ye bi taybet ji bo navê Kobanê ku ji aliyê hikûmeta veguhêz a Sûriyê ve dixwaze wek Eyn el Ereb bi kar bîne. Li dijî vê yekê xelkê Kobanê derdikevin dibêjin em vê yekê qebûl nakin navê me yê resen heye navekî bişaftinê ê erebî em Qebûl nakin, ev ne li gor rastiya Kobanê ye. Ji bo vê jî kampanya hatî destpêkirin. Em dixwazin vê kampanyayê û bi giştî ev êrişa ku li ser navê Kobanê derketiye pêş binirxînin. Ji Kobanê Rebîa Etoyê bi me re be berdevkê kampanyayê. Hûn bi xêr hatin bernameya me. Nav xêrê de bî û temaşekarên Nûçe TV. Belê, gelekî spas ji bo beşdariya we. Ez bawer im eger deng jî guncav be ji ber hinekî nexweş dihat. Em dixwazin bipirsin kampanya we di kîjan çarçoveyê de amade kiriye? Ev êrişa ku li ser navê Kobanê hatiye destpêkirin ku dixwazin navê Kobanê biguherînin we kampanya di vê çarçovê de dayî destpêkirin. Ev helwest mane û wateya xwe çi ye û van êrişan hûn çawa digirin dest? Belê ji ber deng çû careke din silavê xwe ji bo te û hemû temaşevanên Nûçe TV'ê dişînim. Rastî kampanyaya ez gerek e bihata çêkirin. Divê ku hîna zêdetir berpirsyariyekî mezin ji bo navê Kobanê, ji bo qehremaniya Kobanê bihata kirin. Careke din xwedî li derketina li bajarê Kobanê û navê wê zûtirîn dem de divê xebatên bi vî rengî hîna zêdetir bihatana kirin û çalakkirin. Ji xwe di her demê de, di her çûyîn, hatin, rêkeftin ji cekê ev meseleya entegrasyonê derketê bi hevdîtinên bi hikûmeta demkî re her şandeyên ku diçin her navê Kobanê bi kar tînin lê hikûmeta demkî bi îsrar e navê Eyn el Ereb bimîne yanî bibe Eyn el Ereb. Ev yek jî rastî nerazîbûnekê li di aliyê xelkên Kobanê de dide çêkirin ku xelkên Kobanê vê yekê tu carî bi tu awayî qebûl nakin navê Kobanê Eyn el Ereb bibe. Sedemê vê yekê çi ye? Yanî mesele ne navekî ku pirsgirêkê li bajarê hatiye kirin. Mesele Kobanê xwedî dîrokek e. Dîrokekî rabûrdûyekî wî gelekî mezin heye, gelekî girîng heye. Ji ber ku rastî di dîroka Kobanê dagirtiye bi têkoşînê, bi berxwedanê, bi qehremaniyê ev bajar dagirtiye bi vê meseleyê. Ji bo wê jî têkoşîna ku her kirine destpêkê ji bo zimanê xwe, ji bo bajarên xwe, ji bo navên bajarên xwe me her bi awayî daye meşandin. Ev kampanya bi aliyê kê ve hate çêkirin? Grûpek ji rojnamevanên Kobanê, grûpek ji çalakvan dîsa ji derve de ku ev kampanya rastî qebûlkirineke mezin hat ji di nava welêt û dervayî welêt ve rastî destekekî pir mezin hate girtin û ji duh ve ku ev kampanya hatiye destpêkirin bi tevayî bêjin medya mecazî yan jî sosyal medya dagirtiye ku her kesî piştevaniya xwe ji bo navê Kobanê daye ji ber ku rastî Em bînin ziman ku cîhan ji bo navê Kobanê, ji bo bajarê Kobanê deyndar e ji ber ku ji xeteriyên herî hov Kobanê ew rizgar kirin, xilas kirin. Ji çeteyên herî hov yên DAIŞ'ê ku rastî tirsekî mezin li ser mirovahiyê bû Kobanê ku bajarekî biçûk bû li Rojavayê Kurdistanê ev bi xeterî bi şervanên xwe, bi zarokên bajarê xwe bi xelkên xwe yên Kurd, bi piştevaniya gelê Kurd û cîhanê rastî ev tirs rakir. Ji bo vê yekê jî weke erk mirov li ser xwe dibîne hem zarokên ji bajarê Kobanê hem jî em yên kesên ku kar û xebatên xwe didin meşandin çi rojnamevan bin çi çalakvan bin bi her awayiyê her çi karî dike di vê kampanyayê de cihê xwe girtin. Ji bo vê yekê jî ya esasî ev bû ku Kobanê nasname ye. Çima bin Kobanê nasname ye? Ji ber ku Kobanê hebûna me dide diyarkirin rastî jî dîroka me dide diyarkirin. Kobanê wê qehremaniyê û berxwedaniya ku di 2014 de kiribû careke din li ber guhê me Di vê derê de vê bipirsim, min biborînin. We behsa vê nasname we behsa vê nasname û qehremantiyê kir ku di demek wisa de pêş ket ku di cîhanê de deng veda Têkçûyîna DAIŞ'ê li wir dest pê kir û herî zêde jî bi vê li cîhanê hat nasîn û bi taybet di pêşengtiya jina Kurd de ku li Kobanê bû sembolekî cîhanî wisa derket pêş. Ez dixwazim vê bipirsim li beramberî vê hîn bêtehemuliyek heye ji ber ku eger ev navên wisa dixwazin navê Kobanê ê resen biguherîn navekî ê bişaftinê lê bikin mijar ew e. Belê, ez vê gotinê jî bibêjim derbasî pirsa te bibim. Em di meha tîrmehê de ne, li pêşiya me nozdeh tîrmehê heye. Dîsa çirûska destpêkê ya berxwedaniyê û şoreşa li Rojava hatî derxistin ji bajarê Kobanê de dest pê kir. Ji ber vê yekê jî kînekî mezin li beramberî Kobaniyan heye yan jî bajarê Kobanê heye. Ji bo wê yekê jî we behs kir di nava rapora xwe de ku her dema rejîma Behs de Eyn el Ereb hatiye bikaranîn lê di 2014 de çeteyên DAIŞ'ê her bi vê xeyalê yan jî bi vê fikrê bûn ku ew ê bikevin Kobanê û bikin Eyn el Îslam. Yanî her derdê wan navê Kobanê bû. Ji ber ku mezinahiya di Kobanê de mez derketibû dengvedanekî pir mezin hat çêkirin ku hîşt Tevahî cîhan berê xwe bide vir ku cihekî li vê derê rastî jî xebatên ku tê meşandin bajarekî ku sîstemekî wê ye demokrat heye yan jî sîstemekî wê ye hane ku xwedî li hebûna xwe derdikevin ji bo yekî jî navekî xwe qezenc kir. Te behsa pişaftinê kir, ev yek ji xalên pişaftinê ne ku rastî jî dixwazin bi navê Kobanê yan jî bi êrişên cûrbecûr yên li ser Kobanê bixwazibin pişaftinekî hem di parçeyekî gelê Kurd de bidin çêkirin û disa jî li navê Kobanê ji ber ku rastî dîrokekî wê heye. Ji ber kîna li hemberî Kobanê hîna neqediya, hîna jî Kobanê her bûye derd, bûye kelem ji wan re ji bo ku wê tola xwe hilînin ev yek tê dewamkirin. Îro jî îro roj jî sîstema ku yan jî hişmendiya rejîma Be's ku li ser Kobanê di dema kemera erebî de bigire ku beriya wê her eynî li ereb bi kar anî bi kar anî dîsa jî hikûmeta demkî ya niha jî ku eynî li ereb bi kar tîne ev yek êdî rê vedike yanî nîşaneya ku dixwazin pişaftinekî bidin çêkirin navan bidin guhertin dîsa sîstema heyî ya ku li vê derê tê meşandin ku tê de bêjin xerabiyekî bidin çêkirin ê ji bo vê yekê jî ev yek dibe li ser pirsa Di belgeyên fermî de di belgeyên fermî de û di navên ku niha ê saziyan tên dayîn de çi derdixînin pêş? Eyn el Erebî yan Kobanê? Esas Eyn el Erebi di belge nameyên fermî yan jî çi beyan be çi be em her Eyn el Ereb dibînin. Li kêleka wê belkî Kobanê dibînin. Esas yanî ku merî bibîne ew jî belkî Kobanê bi tekuşîna ew kesên endamên şandeyên hane ji vir ku diçin wê derê ji ber her dixwazin ku navê bajarê wan Kobanê ye. Yanî pêwîstiya Eyn el Ereb pê çi ye? Ji bo wê yekê jî di hinek caran de Kobanê tê bikaranîn, hinek caran jî Eyn el Ereb. Lê di asta dewletê de, di asta giştî de Eyn her li Eyn el Ereb maye. Yanî Eyn el Ereb tê nivîsandin. Ê ji ber vê yekê jî kampanya bersiva vê ye. Yanî navên resen yên esasî yên bajaran divê neyên guhertin. Xelkên Kobanê xwe zanin, Kobanê zanin. Mesele tu ji min bipirsî ez yek ji zarokên Kobanê me. We behsa armanca Kobanê kir, we behsa armanca kampanyaya navê Kobanê kir. Ez dixwazim vê jî bipirsim di çarçoveya kampanyayê de tiştê ku hûn armanc dikin çi ne? Yanî em bêjin hûn ji bo ku rayedarên hikûmeta veguhêz a Sûriyê êdî paş de gav bavêjin hûn helwest deynin yan jî helwesta gel hûn ê derxînin pêş di nav netewî de hûn ê pêngavekê bidin destpêkirin di vê kampanyayê de wê çi derkevin pêş herî zêde? Yanî herî zêde navê kampanyayê divê derkeve pêş, Kobanê nasname ye, yanî Kobanê weke xwe bimîne, ev eynî li ereb êdî nema were bikaranîn, yek ev e. Ji xwe tê de ger ev kampanya berferehtir zaten dibe, tê de komîte hene, careke din çalakiyên wê cûr be cûr hene, yanî tenê bi haştagan sînordar namîne. Yanî esas ya ku em dixwazin derbikeve û were bikaranîn û were tatbîqkirin di yasayê de, di qanûnê de yan jî di qanûna dewletê de dîsa di name, belge, name tiştekî ku were bikaranîn navê Kobanê bimîne ne navê Eyn el Ereb. Ya armanca esasî û sereke ev e. Ji daxwazê zêdetir ev weke Madeyekî esasî ya vê bajarî ye yan jî xameyekî esasî yê vê bajarî, taybetmendiyekî esasî yê vê bajarî ye ku pêwîstî pê heye. Ji daxwazê zêdetir pêwîstî pê heye Kobanî bimîne, ne Eyn el Ereb bimîne. Ez behsa navaroka kampanyayê jî bikim. Kampanya ji xwe ne tenê li bajarê Kobanî tê birêvebirin rastî. Erê endamên wê ji Kobanî ne, rojnamevanên Kobanî ne, çalakvan in lê weke min gotî ji ber ku kampanya rastî erêniyekî mezin hat ji derveyî welat ve jî her kesî piştgirî dan vê kampanyê û dixwazin bibin dengê vê kampanyê û tevlî vê kampanyê bibin. Yanî ez dixwazim di navaroka kampanyê van tişta bibêjim. Dîsa tiştekî din di nava çalakiyên yan jî komîteyekî me yê ji kampanyayê ku heye ji derveyî komîteya têkiliyan û komîteya ku çalakiyan ku werin darxistin, dîsa xort û keçên Kobanê ku çalakiyên li ser rûyê erdê dikin ku ew çi ne, bi wêne wênexêziya xwe li ser dîwaran navê Kobanê tevî sembolên sereke yên Kobanê weke qada jina azad dibe, çarxereya saetê dibe, dîsa em bêjin tiştên taybetmendiyên girêdayî kultura Kobanê û ku Kobanê pê mezin bûye û hatî nasîn li ser wê dîwaran xêz dike. Ev yek ji rengên çalakiya vê kampanyayê ye. Dîsa dê di kampanyayê de broşûr werin belavkirin. Were xwestin wê di warê têkiliyan de yan jî hevdîtinan de ku ev kampanya were mezinkirin pêwîstî pê hebe wê hevdîtinan bike bi rêveberên vî bajarî re, bi kesên têkildar re ku ji bo navê Kobanê her Kobanê bimîne. Yan ji ber ku rastî em xwe zanin, em bajarê xwe navê wê Kobanê zanin û em di vê baweriyê de ne ku wê her Kobanê bimîne. Êdî di malperên sereke ku wê belkî wê jî bala xwe dayikê. Herî dawî ji aliyê hikûmeta demkî ve ku malperên sereke hatibûn çêkirin bi navê Eyn el Ereb. Ji ber vê yekê jî hêrsa mezin ev e ku Eyn el Ereb neyê bikaranîn. Ji ber ku eger Eyn el Ereb rastî were bikaranîn ti ferqa hikûmeta hişmendiya vê hikûmetê û hikûmeta rejîma Baasa ya hilweşiyayî namîne. Ji ber dibe heman hişmendî, dibe heman fikir, heman îdeolojî, heman bikaranînên ku li derheqê hem jinan de dikin hem jî derheqê navê bajarên Kurda de dikin ti ferqa wê namîne. Ji bo wê yekê jî pêwîstî pê heye ku ev hişmendî were guhertin yan jî daxwaz bi vê yekê tê kirin ku sîstema ku heyî were kirin li ser sîstemekî hemû netew, hemû ziman, hemû reng di vê sîstemê de xwe bibînin û weke taybetmendiyên bajarê xwe bijîn û taybetmendiyên xwe biparêzin. Yanî esasî sereke ji vê kampanyê ev e. Belê, em gelekî spas dikin ji bo beşdariya we di vê mijarê de hûn bi me re bûn. Ev guhertina ku navê Kobanê li ser nişteciyên herêmê ferz dikin we nîrxandinên xwe kirin.